سلاف هەبەڵن بابەتەمەیە بێجارە لەسەر دارکنێتە وێبسایتێک نهێنی و سەدان و بەلکی هزاران جار لە وێبسایتن ئەم ناس دەکەن مینە گوگل، فیسبوک ئەن هەر وێبسایتێک کو ناوێوان دەزانی مەزنتر بیت. وێبسایتن ئەم بەکاردەهێنین تەنێ دلۆپەک ژاوە زەریایەکا بێبنە زەریایەک کو هزاران نهێنی و کارنە یاسایی دناو جەرگی خۆدا بەدشێرت. هەر وەک ژناوێت دارک دیار دارک یعنی تاری و ئەنجامدانە هەر جوورە بازرگانیەک. لاومە کەسانن نەناسیار ڕێڤەبەریە vê tora nehînî dikin. Her wisa cihek bu kesanên ku heş deramedin neyasayî dikin. û me tirsidartirîn cih bu qurbaniyên vê tora nehînî. وبسایتێک بناوێ The Onion ku bi zavan diket hemî nehêniyên bikarberên xwe bipارێzit. Lawma gehiştin bi destbehînana zanyariyan gelek bi zehmet e. Girîn û firotina mirovan li cîhana seyr û semer wek darknet cê sersermanînî nager mirov bihêne firotin û mere min seksiyan xizmetguzarî. Çünkü kirîn û firotina mirovan beşek ji sal û xetin darknetê ye. Cîhaneka tarî ku mirov dihêne firotin wek amîr. Li amîrek ku ji goşt û leşên mirovan pêk dihêt û kesanên xwedan pare. Gelek car li dark web parene jimarekirî ji lay bankên navendî dihin bikarînan wek Bitcoin ku parek dijîtalî ye. Çünkü ji derê serîkê van paran çi car nahin diyar kirin. Girêgirtina mirovên kujek li darknet gelek cûr grûpên neyasayî kar dikin ku yek ji wan girêgirtina mirovên kujek û kuştin an işkencedana mirovan. Bi merema tol vekirin an her meremek dî ku pêwîst bizanin. Tiştê ji hemiya sêrtir ew e ku teşê şîwazê kuştinê jî helbijêrî. Kuştina asayî bi gulan an işkencedan û parça parça kirin bi şîwazekî dirindan e. Bo zanîn her cure kuştinek û hayê xwe heye. Firotina parçên leşî mîna gurçî an dil an çav an her beşek ku daxwazî li ser hebît. Bi qulaçkên vê tora ve şartî dihête bazarganî kirin. Gelek caran parçên leşî bi behayên xeyalî dihête firotin. Behayek ku jimarên wek milyon têda xwe diyar dikin. Ev parçên leşî gelek car birêka girtin û kuştina mirovan digihine vî bazarî. Bazarek ku parça parçekina mirovan çi giringînî ne eger pare biryarê li ser bidin. Kirîn û firotina çek û teqemeniyan. Çekên mîna kolt, teqemeniyan C4 an her cure kelopelin serbazî. Ev kelopele di nav amîrê müzik an amîrên elektronî tên veguhastin. Ev amîre bi şîwazekî gelekî profesyonel tên veguhastin. Heta wî raddeyî ku têşka X jî neşet bizanet çi dilê vî amîrî hatiye veşartin. Kirêgirtina kesanên şariza di barê hekkirinê. Gelek car ev kesa dihêne bikarînan bu hekkirin û ji navbirina hindek websaytan wek hekkirina cihên hestiyar û nehênî û bi destînana zanyariyên gelek giring. Êrişa sayberiya sala 2013 birêka darknet bû ku yek ji mezintirîn û hestiyartirîn hêrişên sayberî li mêjiyê dihête li qelemdan. Bazarganî kirin bi maddên hoşber. Maddek ku salane ciyana gelek kesan ji nav dibit. Li cîhana darknet hemî cûrên maddên hoşber têne kirîn û firotin. Bê ku çi belgeyan li dîv xwe bihêlin. Li dîv pêzanînên rojnama Nature dinê xelkê welatê Çînê salane 200 milyon dolaran. Birêka kirîn û firotina maddên hoşber qazanc dikin. Li dîmahiyê hêviya çi cara neçine di nav saytên me tirsidar. Taybet û peycê Kurtlan.